Menal kiçeka Kurda Êzdî ye, li jêr destê çekdarên DAIŞ derbas bûye. Ew tevlî xîvetgeheka dêdewanî dibît da ku seqayê xwe biguhorît û zanyariyên xwe jî zêde biket. Talibeka sefa pula duanzdê ilmî me gelekê yanî rast em teqafet haya û heta misal bes hat negeştîme wî hedî ku li pîşberî xelkê rûnîm gelek ji mumetilê mezin anîne pîşberî min ka ez zanibim teqafeta min heta kê derecê ye û zanibim misal ez teqafetekê ji wan jî werbigirim bo xwe. Ji bilî semînarên roşenbîriya giştî, rojane hind birgên dilveker bo beşdarbûyan dihêne rêkxistin. Beşdarbûyên xîvetgehê jî pê dilxweş dibin. Li her giş êşkan beg hadî me ku do nas kirîn û mesûliyetê ji la îctimaî ve û siyasî ve tînin û mihadirat dine me, me gelek îstîfaziyê kiriye. Gelek li ba me xweş bû, me hinek aye ku do nas kiriye, ji aliyê manewiyên ve gelek manewiyatên me rakirin, ji aliyê ê talîmî ve gelek fîde li me kirin. بنفس الوقت معلومات يعني شو راه تقرن وقالك تعارفات انه ام تشيت انه اصدقاء انه والمستوى علمي ام اشخاص جد بينن فقالك خوش افتي. Sed kiç û kurên awarên devera Şingalê li xîvetgeheka dêdewanî li devera Zawîte li hev kom bûyne. Ku di mawê heftiyekê de semînar û birgên roşinbîrî û birgên dilveker bi wan dihêne pêşkêşkirin. Rastî jî hedefa me reîsî ew bû em sirf bo xelkê Şingalê vekin. Boçî? Çunkî ev hûn zanin ji sey heştê 2014 were ev cihêle gelek westiyan, ev keçe gelek westiyan. Me viya em van şeş heft rojeke bîne vî vî seqayê xweşê di nava sirûştê Kurdistanê de bên van şeş heft rojeke bi xwe mihadara û hevalan ê ku du nas bikin û hineke wê rewşa xirab ji bîr bikin. Ev e duwem xîvetgeha dîdewanî ye bo awarên Şingalê dihête rêkxistin. Rêkxerên wê jî dibêjin eger şiyan hebin dê berdewam bîn. Beşdarbûna kiç û kurên aware di xîvetgeha dîdevanî de bo hindê ye ku demekê ji xîvetgeha awareyê dîr kevin û demekê xweş û yek mifa derbas bikin wekî ew dibêjin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Zawî.